دەم باش خوێندەکارن هێژە ئیرۆژی وانەیە me bi navê helbestvanekî navdar e ew jî Osman Sebrî ye. Em ê li ser jiyana wî, li ser berhemê wî, li ser helbestê wî ji we re biaxive. Osman Sebrî ji kîjan deverê ye? Osman Sebrî di sala 1905 de li gundê Narincî yê girêdayî Kolka Semsûrê ji dayê bûye. Bavê wî serokê eşîra Mêrdîsan e. Di sala 1915 de bavê wî jiyana xwe ji dest da. Osman Sebrî sêwî ma li çû cem apê xwe şikrî. Piştî wê di sala 1920 riyan de xwendina xwe ya seretayî bidawî kir. Di sala 1925 de serhildana Şêx Saîd li dar ket. Di wê de derket holê, serhildana Şêx Saîd derket holê. Di wê demê de malbata wî jî malbata Osman Sebrî malbateke welatparêz bûn, xwedîgiyaneke şoreşgerî bûn. Gelek ji wan tevlî serhildanê bûn, piştgiriya serhildanê kirin. Her du apên wî bi şikrî û nûrî bala xwe bidêne. Her du apên wî şikrî û nûrî bi belgeya serhildanê de hatin darizandin û ji aliyê Dadgeha Amedê hatin bidarvekirin. Belgeya serhildanê de hatin muhakemekirin û li Amedê ji aliyê Mehkema Amedê ve jî hatin bidarvekirin. Osman Sebrî ji di wê demê de ew jî çi kirin jê gunehekî pir giran pê ew tewanbar kirin, gunehbar kirin û şandin zindana Denizliyê. Ji xwe Osman Sebrî gelek caran ketiye zindanan de işkence dîtiye, 18 caran hatiye girtin. Osman Sebrî di sala 1930 de li Şamê jiyana xwe ji dest da û anha jî gora wî li Goristana Şehîdan ya Berkevirê ye ya girêdayî bajarê Dirbêsiyê Rojavayê Kurdistanê. Gelek berhemên Osman Sebrî hene got wîtînin bîra me dema ku em berhemên wî dixwînin. Ji xwe ti carî nivîskarên me yê bi navûdeng nayên ji bîr kirin ji ber biriya wan berhema her dem tên bîra me. Em ê waneya xwe bixwînin çi qase berhem dane, çi qasî kar û xebat kiriye Osman Sebrî. Em ê ji we re rêya xwendina waneyê jî hinek şîrovaya bikin. Osman Sebrî di sala 1905 de li gundê Narinciyê girêdayî Kolka yan jî Gehta Semsûrê ji dayîk bûye. Bavê wî serokê eşîra Mêrdîsan e. Piştî ku di sala 1915 de bavê wî jiyana xwe ji dest da ew çû cem apê xwe. Bala xwe bidêne di sala 1905 de ji dayîk bû, di 1915 de bavê wî jiyana xwe ji dest da, 10 salî bû, hîn biçûk bû sêwî ma. Li ber destê apê xwe ji xwe şikrî mezin dibe. Osman Sebrî xwendina xwe ya seretayî di sala 1922 de bidawî kir. Di sala 1925 de dema ku serhildana Şêx Saîd derket holê û ji ber ku malbata wî welatparêz bû û xwedî giyanekî şoreşgerî bû, bi serhildanê pir bandor bû. Her du apên wî şikrî û nûrî bi belgeya serhildanê de hatin darizandin û ji aliyê Dadgeha Amedê ve hatin darvekirin. Osman Sebrî jî bi gunehekî mezin hat tewanbarkirin û şandin zindana Denizliyê. Osman Sebrî weke kesên din ên Kurd ji ber ku têkoşîna xwe bi awayê ramanî di anî ziman, pir caran rastî êrişên dewletê dihat û bi tevahî 12 salan hatiye girtin. 12 salan hundirê zindanê dimaye. Osman Sebrî di sala 1929 de derbasî Rojavayê Kurdistanê. Piştî ev êş jan, zarî û bişaftinên dewletê dîtin, bû yek ji serokên tevgera ramyarî ji xwe ev jî
کار و خەباتێکی وی بوو هەندێک ڕۆژاوای کوردستانی ده ساڵە 1957 ده پارتی دموکراتی کورد لە سووریایê دامەزراند û demekê seroktiya wê kir. Partiyek ava kir û di demekê jî seroktiya wê kir. Li gel têkoşîna ramyarî ket nava hewldanên ku li ser êş û derdên gelê Kurd binivîse ji ber vê yekê ji aliyê desthilatdaran ve 18 caran hat girtin. Gelek berhemên giranbûha afirandin. Rêziman, çîrok, gotarên dîrokî, helbest, dîwan, serpêhatî û her wekî din nivîsandine. Ji ber vê yekê wî jêhatî û şarazayên xwe zêdetir di qada nivîsandina helbestan de nîşan daye. Wî ramanên xwe yên ramyarî û şoreşgerî di rêya helbestê re anîne zimên. Osman Sebrî di sala 1939 de li Şamê jiyana xwe ji dest daye. Ew li gundê berkevirê Goristana Şehîdan yê girêdayî bajarê Dirvêsiyê Rojavayê Kurdistanê spartine axê. Berhemên Osman Sebrî berhema wî ya yekêş xwe alfabeya Kurdî ya Latînî 1954, Bahoz Şam 1956, derdên min gotar û çîrok Şam 1956, gotinên xav napijin bêtav, helbest Almanya, helbestên wî dîwanê mamoste hemreş reşo ji kovarên hewar û ronahiyê dan hev û tevlî pêşgotina xwe û pêşgotina Dr. Nûreddîn Zaza çap kirin. Di sala 1981 de bû ew jî. Alfabeya Tekûz Şam 1982, Çar leheng Şam 1984, bersiva Hoşeng Şam 1992, bîranînên Osman Sebrî 2003. Helbestek wî jî heye helbesta Zozan, em ê wê jî were bixwînin û şîrove bikin. Helbesta wî ya Zozan dibêje Zozanê me bilindin, tev bi zevî û gundin. Duwan hene avên sar, jêyek nabin ber û dar. Raxerên wan gulçîçek, teyr û tû têde lek bi lek. Havînan em diçin wan, tevî koç û pez û ga. Tevî koç û pez û gan. Derbas dikin rojên germ, li ser wê nefela nerm. Dilî zin her direvin, heyanî koç dakevin. Dema çiya dibin sar, payîz dibe em tên xwar. Ji xwe şîroveya vê helbestê jî çi tîne ser ziman, di vê helbestê de li ser xweza û bedewbûna zozanên welat diaxive. Her wiha behsa çi dike di vir di teyr, tû têde lek bi lek li ver behsa teyr, kulîl, ganî û hênkaya zozanan dike. û li ser dema ku koçer havînan diçin zozana û bi kêfxweşî li wir zozanan jiyan dikin û di payîzan de vedgerin warên xwe. Ji xwe helbesta wî li ser vî tiştî bû. Behsa nivîskarê xwe Osman Sebrî bû. Ji xwe yek ji nivîskarên kovara hewarê bû. Gelek berhemên wî bi rêya kovara hewarê hatin weşandin. Çîrok, helbest, nivîskarekî pir navdar bû, bi nav û deng bû. Berhemên wî hêjan e ku em lêkolînê li ser wî û jiyana wî bikin. Waneya me ji xwe wîlobdawî dibe em ê bên pirsên nirxandinê. Çend pirsên me hene em ê bersiva wan bidin. Bi pirsa yekê dibêje Osman Sebrî derbarê wêje û zimanê Kurdî de çi pêşketin pêşkêş kiriye diyar bike. Di vir de ji xwe gelek berhemên giranbûha afirandine. Rêziman, çîrok, gotar, dîrok, helbest, dîwan, serpêhatî û her wekî din. Ji ber vê yekê jî wî jêhatî û şarazayên xwe zêdetir di qada nivîsandina helbestan de nîşan daye. Wî ramanên xwe yên ramyarî û şoreşgerî
دریا هلبستی ده آنین سر زمان. پرسا دویمین چی دبیجه؟ دبی درباره زمان کردی ده چی تکلی دنابرا عثمان صبری و ویجوانین دین ده هبو. شخوا تکلی نوی بگلک ویجوانان هبو جبر هندمی وان بوجی. تکلی نوی ین خورد بگلک ویجوانان را هبون بتایبت بجلادت را درباره زمان و الفبای کردی و دکوواری ده و دکووار مینا هوار و روناهی ده دنویسان. شخوا دمکی ده عثمان صبری جگرخوین جلادت هم دمی هفون و دکووارا هواری ده دنویساندن. ده هلبستا جور ده مجارا کو هلبست گرتیه دست چیه و لسر چه هاتیه نویساندن شیرو ببکه. شخوا مگوت مجارا ما لسر زوزان کردستانیه و لسر خوشکبون و بدویه خوزای کردستانی هاتیه نویساندن. بحثا کوچبریه کردا برگ زوزان هم دبه دماغو دنیا هاوینا ده زوزان دنیا هنگه و دپایزان ده دماغو بدگرن جه و واری خواه. هر وها بحثا هنکایا کردستانی که بحثا خوزای کردستانی که خوشکبونا خوزای وی ده هلبستاوی ده دیار بویه. وانه همه ولو بداوی دبین هیویدارن هم بمینن بخیر و خوشید.